Gehanê me Dara Ebdo. Dem baş, Dara rewşa bazaran li Hesekê çawa ye? Nirxê dolaran beriya ku tu derbasî bultenê bibî nirx çawa ye? Belê, spas Şêxo. Destpêkê ez dixwazim bêjim yanî li Hesekê taybet ji sibeha heta êvarî nirxê lêreya Sûrî yanî hebekî serê xwe heldide bilind dibe. Yanî sibeha sibeha Dolar bi 1090 bû, piştî nîro bû 1030, piştî ku sûk sûke hate girtin bû 925. Yanî tê xuyakirin wek îro nirxê lêreya Sûrî piçkî serê xwe hildide. Ji alîkî din ez dixwazim ser mijara ku girêdayî bi dolar biaxivim. Belê. Wek îro rejîma Sûriyê li bajarê Hesekê bi taybet wek diayetekê çêkir di nav di nav ticara de yanî çawa yanî wek mehelê telîfona wek cil û bergan heta bi bi Cînê din jî wek şerîkê ê çûn û hatina orta Şamê û Hesekê jî yanî nemûne ev mehel do yanî telîfona ku nirxê wê bi 100 dolarî diayet ji xwe re derxist ku ê ku lêreyek Sûrî pê re hebe telîfonek 100 dolar dikare bikire bi wê lêreya hanê ku pê re hebe. Bi rastî ev tişta hanê Ev tişta hanê yanî li îro li Hesekê ev diayeta hanê li Hesekê gelkî pir bû. Em dibêjin diayet, em dibêjin wek diayê ji lêreya Sûrî ne û em dibêjin îşae. Bi rastî ev diaya hanê îro li Hesekê çêbû û ji xwe Şerîka Rafîdên jî ew jî beşdarî vê diayê bû. Şerîka Rafîdên orta Şamê û Hesekê wê jî got çi rakibê got bixwe. Bi tenê ew ragihandibû diayê bû yan rast e kete warê cîbicîkirinê de? Kesê ku lêreya Sûrî pê re hebe yanî dikare telefonekî 100 dolarî ji xwe re werbigire? Belê, belê. Na, kete warê cîbicîkirinê de. Ez dibêjim diayê, ez dibêjim wekî yanî nirxekî. Wekî bihêzkirineke ji bo lêreya Sûrî ye. Ey, belê, belê. Yanî wek hêzekê bide lêreya Sûrî. Şerîka Rafîdên jî ji xwe rakibê ku ji vir ji Hesekê herê Şamê ê ku lêreyek Sûrî pê re hebû, dikarîbû vê lêreya hanê wê biçe Şamê. Îca ev tişta hanê di orta orta vê şerîkê û rejîma Sûriyê yanî rejîma Sûriyê em bêjin qederek pere dabûn vê şerîkê em bêjin milyonekê Sûrî. Milyonekî Sûrî muqabîlî wê wê 10 lêreya bide. Bes bi rengekî fi'lî inu 10 rakiba 10 rakiba ji Hesekê bibe Şamê. Bi rastî ev tiştê hanê ji alîkî din jî ji alîkî din jî ser Facebookê ser Facebookê Ev tiştaya gelkî bela bû yanî li baz îro li bazara Hesekê xelkê pirsa dolar dikirin. Heta xwediyê ê mitorê di dûlab ê go ser dişixulê yanî mi bi çavê xwe dît go li ser go kirya kirya mitor her kîjan taxê bi lêreyek Sûrî ê go pêr hebe. Bi rastî tişta giring di vir de Yanî ev himla eva hêz eva dîaî a ku bi îro li Hesekê çêbû ne mesrefa merkezî li Hesekê fir'ê wê li pê re bû. Bêhtirîn ew cîhatên ewlehî emin siyasî bi emin dewlê bi ew pê radibûn. Ew digihatin mehela wan pere didan wan pere didan meheleya ê ku bi wan vi girêdayî bûn Mesela yê got baş te 200,000 200,000 muqabilî wê tê meselen dilê re yê dilê re yê Sûrî bidime bes bêhtirîn inu tê fi'lî bifiroşe yanî tişta îro li Hesekê hate çêkirin inu ew cîhatê emnî ew vî karî rabûn ji alîkî din de wek ew mersûma a ku doh Doh pêr Sûriye serokê Sûriyê da xist ser mesela ciza heft sala, îro li Hesekê jî civînek taybet li Qesr el Edlî çêbû ji bo vê mesela hanê ji xwe hemû muhamî dane hev û muwezifê ê ku mehkemê de ji wan re tekez kir inu wê inu wê ciza wê li Hesekê jî bibe ku ê ku teamilê bike ji bilî lêreya Sûrî. Lê bi rastî yanî dikarim bêjim li Hesekê wê vî tiştî nikaribin ji ber. Çargoşeya ewlehî ew tenê di bin destê wan de ye ji bilî wê taxên wêran, Ezîziyê, Nasra ev ne di bin destê wan de yî wê nikaribin vî mersûmî bi cî bînin. Dara Ebdo, nûçegihanê me ji Hesekê gelek spas ji bo beşdarbûna te. Belê.